Li her cayekê bin dem baş, demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Tevî bangên rawestandina şer hîna şer û pevçûn li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Qedexeya çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê kete roja xwe ya şazdehan de û kelûpel berdewam girantir dibin. Rojane jimareya tûşbûan bi vîrusa korona li Sûriyê zêde dibe. Dubare silav. Yekem helgirê vîrusa korona ji xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê li welatekî Ewropa çû ber dilovaniya Xwedê. Ferîd Reşad li welatê Belcîka ji ber bi Nexweşiya koronayê ketibû beriya du rojan koça dawî kir. Ferîd Reşad xelkê gundê Şahdêrê yê navçeya Şêrawa ye û li Belcîka penaber bû. Ji duh êvarî ve heta berbanga sibehê ya îro şer û pevçûn û topbarankirin li hejmarek deverên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê rû didin û ziyanên mezin gihiştine aliyên nakokdar. Li Rojavayê Kurdistanê hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê ve hin deverên li jêr kontrola HSD û rejîma Sûriyê li gundewarê Til Temerê topbaran kirin. Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan belav kir di dawiya şeva borî û berbanga sibaha îro sêşemê de, hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi navê Artêşa Niştîmanî hin deverên li gundê Menaqiyê li jêr kontrola HSD û rejîma Sûriyê li gundewarê Til Temerê topbaran kirin û di encamê de zerarên madî gihiştine mal û milkên welatiyan bê ku zanyarî derbarî li zerarên canî werine naskirin. Jêderê amaje kir ku di demekî piştir de ji ber topbarankirina deverê ji heman aliyan ve piraniya xelkê derbeder bûn. Her wiha di duwê Nîsanê de jî hêzên Tirkiyê rêbendeka rejîma Sûriyê li gundê El Ebûş yê rojavayê Til Temerê kirin armanc û di encamê de efserekî rejîmê bi pileya reqîb û çekdarekî din hatin kuştin û heftiyê din jî birîndar ketin. Li Sûriyê jî hevdemî derbasbûna rêkeftina agirbestê ya nû, di roja xwe ya siyosiyan de rejîma Sûriyê careka din başûrê gundewarê Idlibê topbaran kir. Jêderên xwecahî Sûrî eşkere kirin ku îro sêşemê artêşa rejîma Sûriyê careka din gund û bajarokên Sifohin, Fitêra, Riwêha, Kefr el Uêd li başûrê gundewarê Idlibê û Tiqad û Kefr Emma li rojavayê wê topbaran kirin. Jêderan da zanîn hevdemî topbarankirina bi moşekan ji aliyê rejîma Sûriyê ve, balafirên çavdêriyên Rûsyê jî li ser esmanê heman deveran bi pirbûn firiyan. Li bakurê rojavayê Sûriyê jî li gorî hin jêderên xwecehî belav kirine, hevdemî şer û pevçûn li eniya Riwêha Cerrada li gundewarê başûrê Idlibê di navbera çekdarên rejîma Sûriyê û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê ve rû dan. Balafirên şer yên Rûsya li ser esmanê deverê difiriyan û zanyarî derbarî zerarên canî de rêzên her du aliyan de hene lê hejmara wan bi tekezî nehatiye destnîşankirin. Di pêncê meha borî de Rûsya û Tirkiye gihiştin rêkeftinekî ku wê agirbest li devera kêmkirina asta şer bikeve di warê cîbecîkirinê de. Lê ew rêkeftin her dem û demekî de tê binpêkirin û şer û pevçûn li wê deverê nehatiye rawestandin. Serbarê armanckirina hin deverên li jêr kontrola HSD û rejîma Sûriyê jî ji aliyê Rojavayê Kurdistanê û bersiva wan ji hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar de tê kirin. Yan jî berovajî wê yekê armanckirin tê encamdan û tevlî bangên rawestandina şer li Sûriyê bi giştî û di nav de li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî û şandeyê wê yê taybet bi Sûriyê û hejmarek rêxistinên mafê mirovan ji bo rûbirûbûna vayrosa koronayê lê hîn jî şer ranewestiyaye. Grafîkek derbarê dawîn a marên pêketî û qurbaniyên vîrusa korona her wiha kesên ku jê baş bûne li welatên cîhanê hatiye amadekirin kampa Birepîn. Ji bo wê gotûbêjeke bêhtir li ser vîrusa korona, çawaniya dubare belavbûna wê, xweparastin ji vîrusa korona bi taybetî ew kesên ku nexweşiyên em bêjin meîdê, warehina herwiha kolon û nexweşiyên hinava, ji ber xwe dime cem Doktor Xêredîn Hisên, pisporê nexweşiyên geda ango mehde û kolonê. Doktor Xêredîn dembaş, tu weke pispor dixwazim tu jî Pênase, terîfeke ji vîrusa korona re bike, gelo ji dema ku derketiye û heta weke niha tefiran bêjin tê de çê bûye, hatiye guhartin rengî wî bi çi awayekî, ji ber çi bi vî awayê bilez li cîhanê tevayî belav bû? Roj baş. Bi Xwedê weke ku em yanî tev de zanin ev bo teqrîben sê meh ev vîrusê bi rengê xwe yî nuh belav bûye. Berî niha jî 2004 de jî çêbûye bi navê SARS û û gotî dîsa têra xwe mesen nexweşî pê ketin û têra xwe pê çûn jiyana xwe ji dest dan. Lê vê taliyê piştî hinek texyirat ketine di madda wîrasî de di RNA vîrus de xwe nûh kiriye. Vê nuhkirina henekê ewamil hem dijin fewaa veyrûs bêhtir bûa û întîşara outbreak, outbreak yanî sur'et li întîşar cem veyrûs heye. Fe ev reng nû e. Ev veyrûsê henekê bi rengekî nû hatiye yanî heta an heta vî wextî jî vê demê kes sebeba sedema we gotî ya esasî nizane çima jî welakin tê xuyakirin Ino bi bi vî rengê hanî ino ev DNA RNA ye hatiye dûrkirin û belkî muqawemayê ji awamilê cewr re heye fe bela kirina wê a di dû ino em jê re dibêjin yanî bi we pandemî bi we cayîha yanî mana wê nake zêdeyî beledekî zêdeyî qarakê fe vir de xitorita wê ya fuaa wê nake geleke bi rastî. Baş e doktor, tu weke pisporê nexweşiyên meîdê û kolon, gelo kesê ku bi vê veyrûsê bikeve yekem nîşan elametê vê nexweşiyê ser wa kesan yê ku nexweşiya meîdê pê re hebe yan kolon, bêjin elametên taybet xas bi meîdê hene nexweşiya korona ku xuya bikin ser nexweş? Ji bilî em bêjin bilindbûna germayê û kuxikê û tiştê wilo. Herê wilo. Pirseke gelek gelek giring e, gelekî muhim e. Mumkin e ji nexweşê me werin bidûnî eradê kuxikê, bidûnî ku nefesa we teng bibe, bidûn germ were ser wan. Mumkin e wek te gotî were bi eradê meîdê ya ya sereke were dilê wî nare xwarinê. Ev yek. Serê sedî ku em werin em em îhsaîkê çêkin, yanî ku em werin meselen em sed nexweşî bînin pê ya vê vîrusa hanê, serê sedî 80 81 ji wan yekê dilê wan narê xwarinê. Serê sedî 30 nava wa dirê. Lê kêmî serê sedî yekî ji wa meselen her her kêmtir dibe dil xilandina û ya dîtir ya herî bin re em bêjin êş dikeve zikê wa de. Lê ya herî ne baş ji me re eno dilê wa narê xwarinê. Yanî ev. Û ya dîtir. Doktor belê kerem ke berdewam be. Berdewam be doktor kerem ke. Û ev taban mumkin e nexweşê me werê bi va gazinê hanê bêyî va gazinê yê nexweşiyê tenefusî bidûn kuxik bidûn wa werê. Wa. Ya di duwê heger ev gazinê mey hedmî em bêjin niqis şehî ye, dilê wî narê xwarinê yan navayî çû yan dilê wî xeliya yan êşka zikê wî ge ev jî bi nexweşiya mey dîr ya tenefusî werin em tibbiyen dibêjin el inzar seyye yanî ev nexweşê ha wê rewşa wî nebaştir bê. Çiqa ev gazinê hanêkê nebin hewqa ji me re baştir e. Yanî ev nexweş bêhtir wê rehet bê, bêhtir wê nehewce bê. Baş e doktor, niha pirsek vir de heye doktor. Weke dizanê qedakirina çûn û hatinê, mena tecewle, kes nikare herekê bike piştî xwarinê. Bêguman yanî ew kesên ku nexweşî me'dê jî bi war nînin, ji ber ku rûniştî ne, herekê nakin, yanî wilo îhsasek bi war çêdibe ku xwarin ser me'da wan de maye yan dilê wan gelekî naçe xwarinê ji rûniştina zêde. Ev di vir de çi elamet ferqa wê û yê korona heye di vir de? Yanî em dikarin bêjin çi cudahî di navbera we de heye? Bi Xwedê ino heta niha teban ew dîrase dibêje ino wilo ne tune ye, ino wela yekî rûniştî be yan edî lakin marûf e ji tiştê gelekî muhim ji me re ku nexweş em niha dibêjin em dibêjin riyada qenc e. Riyada ne dirûyê tu derkevê ji derveyî malê tu di mal de tu nîv saetê yewmiyen bimeşî gelekî baş e. Baş. Doktor ew kesê ku nexweşiya me'îdê pê re heye û vîrusa korona çûye nava em bêjin laşê wî bê ku bi xwe bihisê. Çi bi xwe baş e? Yanî ji bo bergirîkirin, berevanî ya menaa, bi qewetbûna menaayê çi bi xwe baş e ew nexweşên ku nexweşiyên me'îdê û kolon bi wan hene bi taybetî? Tamam. Tiştê ku ji me re ê FDA taban ê munezema WHO munezema Siha Alemiyê yanî tiştê ku xubera û ew dîrasat ve her sê meha de dibêjin çi qet tu vîtamîn C bixwî baş e. Vîtamîn C çi ye? Yanî îbara vîtamînek e gelekî muhim e ji me re ji cisim re bi şeklek tebîî welakin dibêjin ku tu zêde vênakê bixwî gelek baş e. Di çi de mewcûd e? Mesela di fêkiyê taze de mewcûd e. Di va îsotê şîn de mewcûd e. Ti bêje were ev tiştê ew gotî fêkiyê taze ji reqem yek, xasen birtoqal, xasen leymon ev gelek muhim in. Zaed îsotê şîn, vîtamîn C gelekî tê de muhim e bi rastî û heye. Ya di dua, marûf e dinyayê de berî niha jî sîr ti bixwe ne bi dirû em herin her însanek kîlok sîr bîne. Bes sîr gelek baş e menaetê qewîn dike. Murekebat me dî hene meselen û em dibêjin sewaelê dafe û em sewaelê dafe jî dixwazin bi şekil am ji me re bikin bo bilhakim av jî gelek muhim e. Çi qat avê vexwê baş e. Eslen însanê tebîî yewmîyen du lître heta sê lître av didin. Bes ke ke vîtamîn C gelekî muhim e ji me re. Em bêjin sîr tu bixwê gelek baş e. Xasna vê ku mada wan neêşin û pê nehesin bi rastî û pîvaz jî ji me re gelek baş in. Welakin ne mana wê nake mirov hema nexwe ille ji va pê ve. La ev na fêda we heya weke te kerem kir menaetê qewîn dike, menaetê baş dike dijî vî veyrûsê henêkê ew gotî dîfaî. Baş e doktor, te behsa riyada kir. Çi new'ê riyada baş e di malê de bike? Mal ne cihê meşê ye, em bêjin hemû kesek jî cîhazî nîne cîhazê meşê ku ser riyada bike, werzişê bike. Çi ci new'ê diyê riyada hene di malê de ku bike baş e heta ku menaayê bi qewet bê bikar bê vîrusa korona? Ê bi Xwedê ew bi xwe em dibêjin meş vêca heger ne nikaribe li malê bimeşê yanî hinek herekat ne hene weke te kerem kirî yanî em dibêjin weke herekat ne yanî sivik divabê tu temarînê madê hinekî çêkê divê tu temarîne ê go gotî edelatê sînga xwe evê gotê xweşik nefesê bidê û bistînê bes ya herî baş me re û ya giring bi rastî meş e. Eger di mal de nikaribî em mecbûr in ev edelatê temrîna me'dê heye, temrîna edelatê tenefusê tu nefesê xwe kûr yanî wek dibêjê şehîq û zefîr bi erebî em kurmancî dibê tu nefesa xwe kûr bidê û bistînê bi rastî gelek baş e. Tu tu çixarê nebixwî gelek baş e di mal de hundir û paqij bê hewa wê neke paqij bê ev gelek muhim e bi rastî. Baş e doktor, pirseke din di vir de heye. Gelek xelk dibêjin ku vîrusa korona ev tavika weke ku dibêjin di nava xelkê de grîp, înfluenza ye. Ti ferq û cudahiya wê nîne, bi tenê vîrusa korona piçikî jê bihêztir e, biqewettir e. Bêhtir tedê li wa kesa jî dike ku wê emrê wa ser 60 salî re bê yan ku menaa wa zeîf e. Xort jî be bes menaa wî zeîf bê, lawaz bê. Ev heta çi radeyekê rast e gelo rast e înfluenza ye bes Qewettir e ji înfluenza û ji ber çi bêhtir te'dê an tesîrê li wa kesên ku ev temeniya bêhtirî 60 sal dike. Bahwerke iştixaliya te rast e serê sedî sed ji veyrûsatê înfluenza ye eslen. Yanî korona vîrus ji aîla korona em dibêjin ew nekî bi erebiyê tacî korona vîrus vîrusek ji vîrusatê înfluenza ye. Û bawerke got were li dora dinyayê bigerê înfluenza mewsimî ya seasonal influenza belkî bêhtirê ku ev tiştên ha bi vê nexweşiyê çûne belkî bêhtir ji vê çend salê de. Bes tiştek heye evaya ji em weke bêjin mortality nexweşî wefiyatê wê pirtir in di emrê mezin de. Ana te kerem kir te got ser şêstî re Munezemet Siha El-Alemiyê daxistine heya 50 salî jî ana. Mulahaze kirine di va her sê meha de ev dîrase taban ev dîrase hemû çêbûnin ha haliyên di her sê meha de dîtina însanê got 50 sal û bijor de menaeta vî însanî kêmtir e ew ê ku nexweşiyê nexweşiyê şekir ne medbût bê nexweşiyê îlac kîmotherapy îlac kîmyawî bê nexweşiyê evê ewram dem xwedê nekê bware evê qusûr kelê muzmin dişon evaya nexweşê ku dilê wa zeîf bê evên dijin qusûr qelb taban ev nexweşî girantir e ji ber ku bil esil erdiyek cem wa heye evaya tê dikeve bi ser de û cîhazê tenefus tu nikarê ezl bike ji va cîhzê dî fe nexweş dikeve nexweşîkê em dijinê de multi organs failure qusûr echîzê muteedid nema cîhazek tenê we bi talî ev ev vîrus ya çima meselen bêhtir ji xeyrî xwe ji ber ku dikeve ev nexweş dikeve qusûr echîzê muteedid de ji ber ku nisbet wefiyat cem mezina ya ku jiyana xwe ji dest didin cem mezina pirtir ji yê nexweşê edî yan ê ku menaeta wa kêm dikeve qusûr ecîzê muteadim ji zêdeyê cîhazkî wê gurçik bisekinin wê tenefus herê wê dil sekinî wê eziyê kerdiyê kezeba wî em bêjin mîlaka wê herê yek ji tehayîlê me mixberî min ji bîr kir em bêjin taban ino zerdik bilind dibe ê aradê hedmî taban zerdik bilind dibe xema erê kebid em jê re dibêjin enzîmatê kebidî bilind dibin bi rastî. Em dijne zemen protrombîn îqtîrabatê texessur yanî ev xwîne ha nema xweşik meselen birînek çêdibe nema xweşik tê hevdû yan zû bi zû xwîn nasekinê bi rast. Baş e doktor dawîn pirsyar. Bi awayekî giştî am xelk xwe çawa ji vîrusê biparêzê? Ew kesên ku ev nexweşiya di biwarê pisporiya te de, îxtîsasê te de ew xwe bi çi rengî biparêzin ji vîrusa korona? Belê kerem ke ew gelek baş e. Ez ji min re muhim e yê ku xwarinê çêdike taban ya ku pîreka xwediya malê xwarinê çêdikî gelekî gelekî muhim e ji min re destê xwe bi av û sabûnê pêşî bişoyê. 20 saniye kêmanî berî dest xwarinê bikê. Û ya di dua çi şînkaya gotênê divê ji me re paqij bikê guh bidê berê paqij dikin em dixwazin bi awayekî bêhtir. Ya di dua bi rastî oxtê ew di malê de jî em naxwazin yanî bîmana ême ke hedmî ino xwarina ji derve bi rastî qedir îmkan nekirin. Yanî divê xwarina mal bê, xwarina keliyayî bê, xwarina paqij bê. Belê. Û ya di dua zaroka re gelekî muhim e zarok got çine ser destava mezin bi rastî Tiyê wanekî nênûke wa bişê bixusên û destê wa bi sabûnê bişon, ew meqabidê ê henefiyatê tu wa WC ya ê tuwalêta wa gelkî muhim e ji ber ku haliyen ji me re keşif bûwa inu ev neqla vî vîrus ne diriya turuqu tenefusiyê tenê diriya kuxukê wa re diriya destava mezin re jî ev vîrus ezil kirina fil bîraz yanî nav destava mezin de ezil kirina fe manayê ev delîleke ji me re ev vîrusê ha yanî ya yek ji malê karê bineqilên ê xwe mal ne biriya tenefusê jî. Biriya destava mezin re ev ê ku gemarî meselen û ev edem turuq edem mualecet serf sihî. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Xêredîn Husên pisporê nexweşiyên meîde û kolon ku tu li gel min bûyî gelek spas doktor. Hunermendekî navdar ya Rojavayê Kurdistanê ketibû kerentînê de ango hecir sihî de. Piştî bi dawîhatina kerentînê serbest çû mala xwe. Hunermendê navdarê Kurd Seîd Gabarî dema ku ji welatekî Ewropî vegiriye Herêma Kurdistanê ji Balafirxaneya Navdewletî ya Hewlêrê bo cihekî taybet bi kerentîneyê hate veguhastin. Ew jî weke rêkarekê ji bo rêgirîkirinê li belavbûna vîrusa korona. Hunermendê navdarê Kurd Seîd Gabarî bo dema du heftiyan di kerentîneyê de ma û niha li mala xwe ye. Niha jî zê bere xwe bidime cem hunermendê navdarê Kurd Seîd Gabarî ku demekê di kerentiyê de mabû Hecir Seîde. Mam Seîd dembaş, eger tu bi xwe behsa çîroka keremtiyê bikê çawa tu ji metar, balafirxaneyê, çawa tu hatî veguhastin bo wî cihê taybet bi keremtiyê, ew cih jî çi bû gelo baş hatibû amadekirin ji wê keremtiyê yan na? Carê êvar baş ji te û Qadir û karmendê te û Erk TV re û hemû heval û hogirê te. Wele ez ewila derbasî metar bûm, min digot belkî ez emê gozê me, ez neçûm kerentînê, min xwe di metar de asê kir çend saeteka. Ew jî mesele çi bû, hinek seqafeta me di vê meselê de kêm bû, ne eyb e ku mirov nizanibê. Tiştekî nû bû. Piştre me dît qanûneke divê em îhtiramê lê bigirin, em rabûn çûn kerentînê, em li otêlekê danîbûn, otêlek gelek xweş û hemû tişt yanî tehîye kiribûn feqîran bi qederê îmkanê xwe berê xwe tiştekî nuh e, ev haleta han haletek nuh e. Dinya hemû jê re ne hazir bûn, ne tenê Kurdistan, belkî Kurdistan jî gelek ciha bêtir hazir bû jê re. Ez gelek ku 70 80 not hevalê me em tev di karantînê de bûn, ew perê îhtiramê, ew perê rêzê, amilê nefsî, amilê psîkolojî, heta bi amilê xwarinê hemû tişt yanî ez nikarim tiştekî li ser wan bêjim carê. Baş e Mam Seîd ji roja ku diketî karantînê de çi corê xwarinê, newê xwarinê didane we, çawa çavdêriya we dikirin, xizmeta ku pêşkêşî we dikirin, Gelo parastî bûn ew kesê ku dihatin pê xizmet pêşkêşî we dikirin? Ez ez belê carê ez bê bê peyama du deqe du 20 salî bigihînim. Ez spasiyeka mezin ji wan pizişk û doktora re dikim ku bi rastî eskerêd newin eskerêd nediyar eskerêd winda bûn ku karekî mezin dikirin û heta niha jî texsîr nakin. Di mesela kerentînê de kurê min wallah xwarina wan heta hedekî mezin parastî bû, heta hedekî ew zarokê xortê ku dihatin otêlê hemû jî dest gor ku lepang û mast û nizan çi û yanî em aslan Memnû bû derbasî xurfa me bibin, yek tenê dihat li ber derî xwarin dida û vedigeriya. Wekî din rojê sê cara ew û têl ew xurfe paqij dikirin. Ez bi xwe ji xwe re dibêjim yanî amilekî nefsî temamen bawer ke te nuktekê bêjim ne nukteye rastî ye yanî ne min çêkiriye an Doktorek û yekî mulazimê zêlevanî hatin got Seyda me herkê darek anî. Ji bo dar çi ye kuro? Ê got Xwedê tu bêne te teng e. Hema li me herduka bide û ji xwe re razî be. Bêne xwe firek. Yanî ev amilê nefsî ji me re amade dikirin. Xwarina wan her sêdan hebû. Cil û paqijî hebû. Ez nikarim tiştekî xerab ser va însana bêjim. Te dî min got te sîstemeka nû ye. Alem hemû lê lê heyirî mabû. Alem hemû lê ecêb mayî mabû. Ji alemê giştî re nuh bû. Wextê ku tiştekî nuh be hetmen wê kêmasî hebû. Lê welleh ez wê kêmasî Baş e Mam Seîd, pirsa herî sereke di vir de. Fehs ji we re dihatine çêkirin ew textor û pizîşkê ku dihatine cem we çi ji we re digotin, çi corê fehsa ji we re çêdikirin û tu çend roja di kerentiyê de mayî? Ez 14 roja 14 roja 15 derketim. Fehs hebû her roj hebû. Fehs çi bû? Herareta însan digirtin sibê û êvarî, bê taliyê nema siba girtin, êvare jî digirtin ji ber herareta me sabit bû, 25, 35 bû, 36 bû, 35 bû, 34 û nîv bû. Roja talî êdî em fehsek deqîq bi bêvila me re û devê me re kirin û gotin ku herin mal tiştek bû ev tune. Yanî fehs daîmî hebû, yanî diktor daîmen li binî bûn, li xwarê rûniştî bûn, hebek lazim ba, serêşek lazim ba, du Doktor Nuştî bûn, Doktor ma ewa eslê Doktor Saman û Doktor Elî bûn, însanê muhterem bûn, zêrevanî li wir bûn, çi lazim ba ji me re pêk tanîn yanî qeder îmkanê xwe yanî ê min ez ez ferqa wê û mala xwe nakim, gelekî xweş bû, gelekî baş bû. Yanî xurfe paqij bû, bêhna wê paqij dikirin, cewê wê dixeyirandin, şibake vedikirin, heta bi çarçefa hero diguherîn, xwarina wan xwarinek adî wek a vê alemê bû. Baş e Mam Seîd, ew te got ku jimara wan nêzîkî 70 80 kesî bû ku hûn di kerentiyê de bûn. Gelo hinek ji wan ke helgirê vîrusa korona bûn yan ne? Na, cê ez dê ez bawer nakim. Ew ê yek du wek ewil wek bizna ku ji bêriyê bazdin şeva ewil yek du wek reviyan Dihokê, ew ji Dihokê girtin. Lê ew ê li cem me kesek pê neket. Ew ê bi teyara me dest pê nehesiyam kes pê ketibê. Baş e Mam Seîd. Gotina te ku tu kes weke kesekî ku diketî kerentiyê de ji ber gelek xelk niha nexweş in, em bêjin mesela bi vê tavka dikevine herareta bilind dibe, newêrin herine ser textora dibêjin em tirsin bikevine hecir sihî de. Gotina te ji wan re çi ye? Tu çi ji wan re dibêjî ku tu yek ji ji wan kesê ku diketî kerentiyê de, tu derketî? Çavê te maç dikim. Ez dibêjim wan nebin qatilê xelkekî dî. Eger tu tûş bû, ji Xwedê guneh e. Yanî însaniyet qebûl nake tu xelkekî dî bi xwe re tûş bikî. Here kerentiyê, here fehsa xwe bike çêtir e. Belkî tu tûş bûbê, tu hinekî dî bi xwe re xera kî. Yan jî tu neçê tu tu ne tûş bê yekî dî sibe li cadê merheba gel te bike, te tûş bike. Yanî bi rastî jî Em em gerek ji vê merhelê derbas bin. Em ê vê deh rojê ewil ya bû tiştekî nû bû, em ser bineketibûn û me hema me digot em ê gozê na me çawa herin hecizê. Anha baştirîn çareser ew e tu herê kerentînê. Ji ber ku dermanê wê peyda nebûye. Madem derman peyda nebûye akademî û doktor û profesorên alemê giş dibêjin xwe di mala ke de mala xwe de kerentîn bike Û tu di mala xwe de nikarî. Baştirîn ew e tu herê di bin çavê pizîşka, doktora de, di bin çavê wa de, te îlac bike, te derman dike, te muharate digire saet bi saet wez'ê te ew dike. Yanî bi rastî jî ji vir û pê de êdî eyb e em bêjin neçin kerentîne. Ew ê ku xwe li mala xwe vedişêrî ez nizanim yanî ser çi esasî, ser çi eyema. Çê dibe tu bê qatilê yekî dî, çê dibe tu kerent tu tu vîrusê korona bi te re bê tu derkeve şer'ê tu 50 hebî pê bixî. Bala xwe bide ew pîreka ku ji wî ji wî cihê hat. Feqîrê nizanîbû. 70 80 însan pê xistin. Eger wê zanîba hetmen hetmen nedibû sebebê êşa kesekî dî. Çûn. Baş e Mam Seîd, dawîn pirsiyar ji arasteyê te bikim. Bi hey bi hey bi efû ez ê bi nuqtê jî bêjim bi nuqtê. Belê kerem ke. Heftiyê keza milyon dolar hikûmeta herêmê li otêla û li xwarinê û li mesrefê û li doktora û li asayîşê serf dike. Yanî hema ev hemû ew e kerem ke. Baş e Mam Seîd wexta tu ji keremtiyê derketî çawa tu veguhastine malê gelo seyareyên taybet bo we çêkirin ji we re texsîs kirin em bêjin û gelo ji we re gotin divê hûn carekî di werine muraceeyê em bêjin yan serdana cihê ku fehsa dikin ev tişt ji we re hatine gotin yan got bi temam hûn ji nexweşiyê silamet in. Belê, ji min re seyara xisûsî anîn. Seyara kak biraderek bû digotinê Feyzullah ê mesûlê kerentînê am bû. Seyarek ji vanê ev ê şixulê emê gozê bû. Bes min qebûl nekir. Hevalekî min ê asayîşê heyla min got ew jî asayîş bila ew min bibe malê, mala min bêtir nas dike. Û kaxeta min dan min û negot min tê muraceat çi ciha bike. Û ez îro jî bi şiûrê bikim ku ez nexweş im ya ez ta digirim ya ez ez piçekî aciz bim, ez bi xwe zê herim yanî. Yanî heta niha tu bawadir xwî em xweşandin malê bi rêz û bi îhtiram wala berî em derkevin şîv jî dan we û deh cara jî got qisûrê efû kin me ji bo we ye û gelek kêfa me hatin amilê nefsî ji me re hazir kirin em şandin malê ya. Xelkê din jî ez zanim bi îsafa birin ê Duhokê ê Zaxo ê Hewlêrê bi trimbêlê Wizareta Siha xas birin ê min. Min got na wala seyara hevalkî me heye ew jî asayîş zabitek wê bê dû min seyarayê paqij û dermankirî wê min bibin malê. Yanî min nehişt. Feqîra seyarê min hazir kiribûn jî bes min nehişt. Bes ez car tê dibêjim yanî cerîma kerentînê çi ye yanî? Diza cerîma wê çi ye? Gelek spas ji bo hunermendê Kurd Seîd Gabarî ku tu li gel min bûyî gelek spas. Qedexekirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê kete roja xwe ya şazdehan de ew jî weke rêkar li dijî belavbûna vayrosa korona. Li rêkefta 23 meha Adarê biryara qedexekirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê hate ragihandin ji wê demê ve û heta weke niha jî xelk pabendiyê bi Pabendîka em bêjin cor bi cor bi rênmayiyên tenduristî dike, lê kêşeya herî sereke ku li Rojavayê Kurdistanê serê xwe bilind kiriye, bihabûna nirxê kel û pelan e, tevî ku qedakirina hatinûçûnê hevdemê ku gelek baş e jî, lê bargiranî jî li ser hejaran durist kiriye. Da ku em bizanibin şazdemîn roja qedakirina çûn û hatinê li Rojavaya Kurdistanê çawa bi rê ve çû. Ziberxwedina bajarê Qamişlo peyamnêrê me Sebrî Fexrî bi em rêya Sebrî dembaş çi tiştên nû di şazdemîn roja qedakirina çûn û hatinê de hebûn kerem ka. Îro dîsa rojek nû ji rojên qedexe çûn û hatinê bû. Bi rastî ev muhleta ku hat dirêjkirin cara duwemîn 15 roj hat dirêjkirin heya 21ê vê heyvê. Ev hinekî cem welatiyên ê hejar ê karker ê ku rojane kar dikin ev hinekî metirsî û zehmetî li cem wan kesa çêkir bêtir ji ber ku rewşa wana wê rewşek xerab bê ew heyvekê bêtirê heyvekê ku kar nekin û debara xwe ji karê xwe yê rojane keda destê xwe dikin ew xwe xwedî dikin zarokên xwe. Ew hinekî metirsî ji cem van malbata çêbûye bêtir xelkên hejar in ew bi roja kar dikin, roja ku kar nekin ew nikarin debara jiyana xwe jî bikin. Ev kesane divê hinek xwedîkirin li wan derkeve, divê berpirsin ê ku van biryara derdixin nikaribin dabîn bikin ji wan re xwarinê tiştên pêwîst ji wan re ji ber ku ev karker kar nekin nikarin debara xwe heyvekê li malê rûnên bê ku kes alîkariyê bare bike. Ji aliyekî din heta vê gavê çûn û hatin danê sibeha heye li nava bajêr lê bêtir danê Piştî nîvro hinekî qedexe bêtir tê xuyakirin bi awayekî giştî bazara sereke ew bi carekê girtiye, tevger lê rawestiyaye. Tenê sibeha welatî derdikevin diçin tên pêwistiyên xwe ê rojane xwarin, nan dabîn dikin ji dikanên ê derdora xwe. Lê wekî din piştî nîvro bêtir tê xuyakirin ku qedexe tê bicîkirin. Lê wek me got ev xelkên ê ku bi roja kar dikin ew bêtir tade li wana tê, ew wana divê çarak ji wan re bi lez bê dîtin ji ber ku ev kesana heyvekê li malê xwe rûnên lê ku kar bikin wê gelekî zehmet bi ji va kesa re. Paşa Sebrî di dema ku qedexkirina çûn û hatinê hatiye ragihandin heta weke niha ew kesên ku debera jiyana we li ser karê we ya rojane bû li gorî zanyariyê te ew çawa debera jiyana xwe ya rojane birêve dibin û rêxistinên ku bêjin sivîl yên mirovî ew alîkariyan pêşkêşî hejaran dikin yan na? Heta vê gavê ew rêxistinên ê ku li van devera hene bi şêweyekî fermî me nedîtiye li bi awayekî berfireh alîkariya van malbata kirin. Tenê destpêşxeriyên kesayetî hene, xelkên hene li van malbata xwedî derdikevin yan xêrna bi wa dikin ev jî tenê Têrê nake ji ber ku ev divê dezgehin berpirs vî karî bikin ku hemû xelkên ê ku ji wan re pêwîst be alîkariya wan bê kirin. Lê pêwîstiya wana ne bi kesekî ku karibe çend malbatan xwedî bike yan selikekê xwarinê bide wana, evaya kêşeya wana çareser nake. Ev bi awayekî giştî ev tiştê ku heta vê gavê li vê derê çê dibe ev e heta vê gavê. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê me Sebrî Fexrî ku ji bajarê Qamişlotê bi me re bûy. Niha jî ez ê berê xwe bidime bajarê Hesekê. Nûçegihanê me Dara Ebdo bi min re ye. Dara dembaş girtê dengê min dibihîzê. Şazdemîn roja qedexkirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê çawa bi rê ve çû, çi tiştên nû zanyarî li cem te hene kerem ke. Dara, eger te dengê min dibihîzê, şazdemîn roja qedexekirina çûn û hatinê li Rojavaya Kurdistanê çawa bi rê ve çû, çi pêşveçûn û pêşveçûnên nû hene, çi zanyarî cem te hene kerem ke. Za dara eger te dengê min dibihîzê. Weke xuya ye dara ne amade heta ku amade be zê dubare vegerime cem ez ê berê xwe dime cem. Nûçegihanê me Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê bi min re ye. Ehmed dembaş çi tiştên nû di şazdemîn roja qedexkirina çûn û hatinê de hebûn kerem ke. Belê dem baş îro roja 16 ye ji biryara qedexa çûn û hatinê li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Her wiha li Dêrikê jî ev roj wekû hemû rojê dî derbas dibe. Em karin bêjin xelkên Dêrikê û gundê dorûberê wê pabendî pabendê rênmayê xwe parastina xwe bi xwe ne bi rastî ye. Ji ber belkî gelek cihan de tê gotin ser hemû alavên ragihandinê taybet. Ragihandina Kurdî û di nêv wan de ark ku li mala xwe bimîne. Di bin vê diruşma henê de her kes li mala xwe dimîne ji bo karibe xwe jî biparêze û her wiha civaka xwe jî biparêze. Îro jî roja şazdehê bi vî rengî derbas bû. Belkî ew çûnûhatina hinekî ji gunda ber û bajêr em bêjin devera Dêrikê paldana wê, îtîmada wê li ser çandinê her wiha li ser sewxwedîkirina sewale di vî demê salê de yê xwediyên sewala penîre, şîre tê berûn Navendên bajara tên veguhêstin. Ew çûnûhatin hinekî asabûn kevê tê de. Yanî yê xwediyê penîr bê, xwediyê şîr bê karê berpasî bajêr bê. Her wiha xelkên ku derman li zadê xwe bikin, li dexlê xwe bikin yan demê çandina nokê biharî ye, ew jî karin bizavê bikin. Her wiha xwediyên derasa wa jî wekû hatê naskirin îro saet 5 heta saet yekê şev karin seredana sinawa bikin, ew acentê kirîfirotina pêtiviyên sereke ji bo çaksaziya van derasê hene karin Seredana wê bikin ji bo karibin xwe amade bikin ji bo asê palehiyê re. Bi giştî em karin bêjin bi vî rengî ev rojê derbas bû. Her wiha pêkanîna kelûpelên pêtiviyên sereke yê her Malbatekî û nirxên wa hinekî em karin bêjin rawestaye di cihê xwe de. Bi giştî giranbûn tê de heye, berê niha jî giran e. Niha ew bandora qedexa çûnûhatinê bi rengekî zêde li bilindbûna va pêdiviyên sereke nehtiye kirin. Ji ber em karin bêjin her kesekî di mala xwe de rûniştiye belkî ne wek ku Rojên berî wê ew hatin û kirîfirotin dibe. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê ku tu min re bûyî. Ez ê dubare bira xwe bidime bajarê Hesekê cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dara dembaş şazdemîn roj çawa bi rê ve çûye qedexekirina çûnûhatinê? Belê spas Zinar. Yanî em dibînin yanî ew yanî îltîzama xelkê bi bi vê çû qedaxekirina çûnê û hatinê bi rastî kêm dibin. Her wiha zixt ji hêla rêveberiyê jî tê. Yanî ez ê nimûnakê bidim. Yanî doh meselen ez himberî wek mistewsefek tenduristî bû wilo min bala xwe dayê bê yanî kesê derbas dibûn nexweş kemame danetanîn. Gerekî kemame danîbana ev yek jê. A din jî ê go ber derî ê go ew ew fehs dikirin ew yanî ew pê alaxa go didi ber aniya wan ka bê korona bi wan re heyî ew jî yanî yanî ew jî kemame dananî bû wilo yanî yanî ev aya cihê tenduristî Gelo wê wekî din cade xelk wê çawa bin? Yanî ez dibînim yanî li bajarê Hesekê wilo gelekî yanî balkêşî tune yê bi vê yanî go go xwe vegirin, xwe rûnên malê xwe di bi rastî gelekî kêm e Zinnar. Belê. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdû ku ji bajarê Hesekê ti min re bûyî gelek spas. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji ber nexweşiyekê çû ber dilovaniya Xwedê. Rêxistina PDKS'ê ya Hewlêrê ragihand ku Ekrem Mihemed Îsa ji ber krîzeke dil çû ber dilovaniya Xwedê. Navborî xelkê bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê ye, ji dayikbûyê 1987 an e û endamê Encûmena Xwecihî ya PDKS'ê bû. Bi vî awayî em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Tevî bangên rawestandina şer hîna şer û pevçûn li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Qedexeya çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê kete roja xwe ya şazdehan de û kelûpel berdewam girantir dibin. Rojane jimareya tûşbûyan bi vîrusa korona li Sûriyê zêde dibe. Her şad bin.